Mehmet Zülfitan, Doğru Haber. PKK êrişê Kurdistanê dike. Erdnegariya milletên Kurd ên mezlûm bûye 4 perçe. Di her perçekî de mezlûmiyeteka cuda tê qewmandin. Kesên ku li her perçeyekî hukmê dikin, Kurdan wek pirsgirêkê dibînin. û van pirsgirêkan li gor fikr û dîtinê xwe hewl didin ku çareser bikin. Lêbelê çi hikmete ku tu kes napirse daxwaza Kurdan çi ye? Li Iraqê jî bi salan ev mücadele heye. Lêbelê di demên dawîn de Kurdistana Iraqê li wê derê ji xwe re statû û rewşek nû bi dest xist. Bi al û herêma xwe hebûna xwe danîşandan. Gehaştin ew merheleya ku ev bi sedan salin Kurd hewl didin ku bigêje wê. Ji bo ev merhela hanê zêdetir bike û bigêje astên din hewl û gîretan dide. Li dijî van hewlên Kurdan muxalif bûna welatên herêmê ji bo menfaetên xwe normal e. Lewra ji bo yekperçebûna xak û erdan ew tehlûke ne. Lêbelê werin û bibînin ku PKKya ku qaş û azadiya xelkê Kurd dixwaze, li dijî wan derdikeve û vêga tehlûkeya herî mezin PKK derdixîne holê. Em behsa başbûn û xerabbûna ew dewleta Kurdan a ku hewl tê dayîn bê sazkirin nakin. Di nava 197 dewletên ku li dinyayê hene, xelkê herî mezin yê ku bê dewletin di vê statû û rewşê de milletbûna xwe bi dest xist. Em vê dipirsin, gelo çima PKK vêyekê naxwaze? Ev rêxistina hanê qaşo ji bo heqê Kurdan mücadeleyê dide. Ev rêxistina hanê radibe û li dijî herêma Kurdan, ala Kurdan herbê vedike û dibe sedema pirsgirêkan. Di zamanên berê de çawa Tirkiye gundan vala dikir, PKK jî bi heman awayî ev karê hanê li Kurdistana Iraqê dike. PKK bu yerên Kobaniyê ên li Tirkiyeyê kirin, li Kurdistana Iraqê jî dike. PKK hewl dide ku ber bi çalkolandinan ve biçe. Gelo çima PKK mücadeleyê dide ku şengalê girêdayê Iraqê bike, em dixwazin ku Kurd ev bu yera hanê bibînin. Em dixwazin êdî ev rêxistina hanê ku bi salan e ciwan û xortên Kurd xapandine bê lêpirsîn. Gelo we çima Kobaniyê behane kir û we herêmê Kurdan şewtand? Gelo we çima bi parlamenteran, şeredariyan û muxtariyên herêmê yên ku di destê we de ye çalan kolandin û we bi vê siyasetê 5000 zarokên Kurdan di van çalana da defin kirin. Em dixwazin êdî Kurd vê yekê bipirse. Gelo hûn çima li dijî referanduma serxwebûna Kurdistanê sekinîn? Em dixwazin Kurd vê yekê bipirse. Çima hûn li dijî Kurdistanê we li ba hikûmeta Iraqê cih girt? Çima hûn êrişên pêşmergeyan dikin? Em dixwazin ku Kurd vê yekê bipirse. Ey birayê min ê Kurd, gelo hûn vê yekê dibînin? Ev îlleta bi navê PKK di nava 167 dewletên dinyayê de li dijî dewleta Kurdan herb îlan kiriye. Her roj êrişên pêşmerge û saziyên dewletê tê kirin. Pêşmergeyên eskerên Kurd dikujin. Kurdan bi hevdû dixînin. Vanan qethiyan nikarin ciyekî ihya bikin. Vana hew tenê zimanê xerakirin û wêrankirinê zanin. Ji roja ku derketiye holê û virve keviran li ser keviran nehîştinin. Her tim hewla xerakirin û şewtandinê danin. Ev hereketa hanê ji çend sosyalîstên berê pêk hatiye. Hereketa xerakirinê ye. Tu muhîmtiya te li cem wan tune ye. Ji bo wanan a herî muhîm armanca wan a sosyalîstî ye. Tu di vê lîstokê de hew tenê piyonî. Tu ji bo wan leşkerekî diçî mirinê yî. Tu ji bo wan eskerekî robotî ku bi destûra wan tu dikarî heta Kurdistanê jî xera bikî. Gelo êdî wexta lêpirsînê nehatiye. Gelo li dinyayê rêxistinek heye ku êrişê ala xwe dike, milletê xwe û xaka xwe dike. Kurdistan guheriye gola xwînê û hêsrên çavan. Di vê heyamê de gelo we bihîst ku HDP kelimeyekê bike. Hûn nikarin bibihîzin. Lewra ew jî girêdayê Qendîlê ye. Ew jî nik û stûnekê vê siyasetê ye. Her çi qas tu piştgiriyê didî wê, ew hê xurtir êriş dike. Gelo êdî wext nehatiye ku ev rêxistina hanê ya ku ala Kurdistanê dişewtîne, êrişên xak û erdên we dike, pêşmergeyan dikuje, were rakirin. Gelo tu zanî ku ev tiştên hanê bi piştgirî û desteka te tê kirin. Hetanî ku tu bertek nîşan nedî, wê ev kesên hanê hê bêtir êriş bikin. Gelo hûn nabînin ku evanan heddê xwe derbas kirinin.